Kurekî 19 salî ji bajarê Efrînê derdora xwe bi hunera xwe dixemilîne. Îdrîs di belemeke lastîkî de hat Ewropayê. Îro tabloyên wî dîwarên dibistana wî dixemilînin. Tiştê ku weke derhozeyekê xuya dike, encama wêrekî, jêhatîbûn û disiplîneke bêdawî ye. Di navbera reng û xeyalan de Îdrîs pêşeroja xwe ava dike. Ne ji ber ku hêsan bû, lê ji ber ku wî ti carî dev ji vê baweriya xwe berneda. Erê ez çûçik bîm timî bavkî min pere dida min û birakî min. Ez meselen birakî min wek qiçikek diçî xwe re elab dikirîn, xwarin der dikirîn, mê xwe min timî qelem dikirîn, tişt der pelik dikirîn. Min tu hez kirî wek welatê xwe. Îdrîs ji hunermendên Kurdî hez dike, weke Hozan Dîno ku tabloyeke wî çêkiribû û dabû dest wî. Lê înspîrasyona wî ji gelek cihên cuda tê ku bandor li ser karê wî jî kiriye. Niha ez pir ew hez dikim, bavê min timî min re digot Picasso, Picasso pir hez dikim, hîna çûçûk bîm, hina stîlî wî çaxê wê kino derxa dikir, pir înspîrasyon dihat min. Vê stîlê ez pir hez dikim, ino tiştek abstrakt bê, ino teşkîlî bê û tiştek tîşke heqîqe hebê ez zî dinim piş. Nika elwanet ed pişe resim dikim, bi akrîlîk ez resim dikim leno jî zî dineşifê û ed elwanî wek Kurdistanî ez meselen zer û pir me re dibînî zer pir tê de heye heşîn tê de heye der. Xewnên Îdrîs ên ji bo pêşerojê mezin in, lê ew bi bawerî ye ku dê wan pêk bîne jî. Hilmî min û tevî mezin ez maredekê çêkim ji li Hewlêrê, navê wî Cinciyan Azadî bê, ez kurdî xwe derxînim û çû min dest pê kir heta niha. Ino întîlaqek xweş bê. Gelek caran kesên ku ji hunerê hez dikin ne bi tenê bi cureyekî taybet ve girêdayî ne. Îdrîs jî ne bi tenê ji şêwekariyê hez dike, ew xwe fêrî amûrên muzîkê weke tembûrê û piyanoyê jî dike. Her wiha karên destî jî bala wî dikişînin. Ew tabloyên xwe bi xwe saz dike. Text û caw dikire û tabloya xwe çêdike da ku kalîteya wê jî li gor dilê wî be. Tevî ku temenê Îdrîs ne mezin e jî, ew ji zaroktiya xwe ve bi zelalî li pêşerojê dinihêre û dizane armancên wî çi ne. Ez hîna çûçik bîm, 7-8 salî bîm, min zenî ez kê 100% ez kê çi bikim, ez tirî min dixwaze bim resem, wek meselen Şivan Perwer, Hozan Dîno, hewna strana didin, ez jî Îdrîs Qasim ez kê resim bikim. Ji her şêwekarekî re giring e ew di berhemên xwe de pencemora xwe, şopa xwe bihêle. Îdrîs behsa rêya xwe dike, çawa ew gihiştiye şêweyê xwe yê taybet. Ez çîçik bîm, 5-6 salî bîm, wê çaxan min bi gitiştî resim dikir. Yanî ser lewhakê elwan zeytî yê me ê gitişt me îstixdam dikir. Paşê hinek ez mezin bîm, min got okey yekê ser vê elwan naskê bisebitim. Manî yek îza lewhî min bibîne okey vî adres resim kirî, manî zanibin ina stîlî min. Û stîlî min min ew kir. Ewel şî min pir wek Picasso resim dikir. Realismus der min hez dikir. Badî realismus der min resim dikir niha çîçikê yanî ew bî abstrakt. Serpêhatiyên zehmet ku Îdrîs û malbata wî di rêya xwe ya koçberiyê de dîtin, ji wî re nebûn sedem ku dûrî heza wî ya hunerê bixin. Berevajî vê bû. Di her rewşê de çiqas dijwar ba jî ew her li ser rêya xwe berdewam bû. Çaxê em çîçek em dihatin Almanya ser rêkê, em herifîn di qîska ma re gotin ino were hûn çi dixwazin hûn kurd in em kê were bikirin. Bes got ne tişt dino refehiyê der bes tiştit ino xwarin der were ew dibin gerek dibin. Min çî ewel şî min elwan der birin emrî me 8 salî bî wê çaxna. Min çî elwan der kirîn got xalas em kê te re bikirin me kirîn. Bi rê de pir baran lê kir em şil bûn der. Bavê min got xalas min vana çeke ez gihiştin Almanya ez ê te re hinek li van baştir bikirim. Ez razî nebî min da girî der paşîn kê min çeke û heta niha ina hew me bîr nekirî. Xewnên pir mezin di temenekî biçûk de Îdrîs roj bi roj ber bi armanca xwe ve diçe. Ji bo ku bikaribe tabloyan, rengan û firçeyan bikire, ew li xwaringeheke kurdî kar dike. Li wir jî ramaneke wî hebû ku li ser dîwar tabloyeke mezin xêz bike. Piştî hevpeyvîna me di rojekê de wî dest bi tabloyê kir û bi dawî anî jî. 8 salî di belemeke lastîkî de hate Ewropayê û niha jî tabloyên wî dîwarên dibistana wî dixemilînin. Tiştê ku weke mucîzekê xuya dike, encama wêrekî, jêhatîbûn û disiplîneke bêdawî ye. Di navbera reng û xeyalan de Îdrîs îro paşeroja xwe ava dike. Ne ji ber ku hêsan bû, lê ji ber ku tu carî dev ji wê baweriyê berneda.